Dema we xweş be guhdarê Von FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Çemê Ceqceq wek jêdereke sereke li bajarê Qamişlo dihat naskirin. Hem ji bo avdana zeviyan û hem jî ji bo nêçîra masiyan. Lê rewşa çem îsal cuda ye. Hin welatî dibêjin ji bo koronayê pêwîst e ku çem bê paqijkirin û dermankirin. Gelek welatî kêfxweşiya xwe tînin ziman ji ber ku çem hat paqijkirin û li hemberî wê jî hat dermankirin. We texsîr nekirî saeta we jî xweş ev sîvan zan ev nexweşî ku derketî tesîrê mero dike yanî û şala nexweşî bi xêr û selametî here na heks ana xweştir bûyî û vê sibê av pişkî zêde bû ana kêm bûyî av gelekî paqij bûyî jî û saeta we jî xweş we texsîr nekirî. Welatî jî dibêjin pirsgirêk ne di paqijkirinê de ye, pirsgirêk di qutkirina ava çem ji hêla dewleta Tirk de ye, pêwîst e ku çareserî jê re bibînin. Pirsgirêka çem havînî, dema ku av qut dibe bêhnên nexweş derdikeve. Niha bêhn tune ji ber ku av di çem de heye. Kengî ev av zuha bibe wê bêhna genî derkeve. Heger ev çem her du salan ji gemarê bê paqijkirin û axa wê bê guhertin ev bêhn dernakeve. Bi hatina werza havînî de ava çem tê qutkirin û bêhna nexweş tê belavkirin û kêzik û mêj jî zêde dibin. Pirsgirêka çemê Ciqciqê jî roja roj de heye. Dema ku dewleta Tirk av li me qut dike, ji bo erdê xwe biçinin û ava kanalizasyonê berdide vî çemî, ev bêhna genî derdikeve. Ev sala yekem e ku ev çem tê paqijkirin. Beriya niha tu kes vî çemî paqij nekiriye. Rastî em spasiya wan dikin li ser vî karî. Li gorî Şaredariya Qamişlo proja paqijkirinê di 52 rojan de dewam dike. Pêwîst e ku hemû gemar bê rahiştin û li hemberî bê paqijkirin. Îro me bi dest tezîl û tendîf wek paqijkirina çemê Ceqceq kiriye û terhîla wê. Piştî terhîlê em bi dest teqîmê dikin. Heft heşt nuqatê telewis cem me hene di hundirê çem de li gor muxetetê me yê topografî hemla me me 12 ro dane pêşiya çavê xwe em berdewam bikin. Qonaxa duyem jî paqijkirin bi dawî dibe û derman jî divê bê reşandin. Ji xwe ev hemla hanê berdewamkirina ji bo nexweşiya koronayê paqijkirina çemê Ceqceq. Pey paqijkirinê em ê merhela didwa teqîm jî heyî ji bo wêna em vî karî dikin. Şaredariyê Qamişlo dibêjin ev boriyê ku di bin erdê de li ba çem gelek hatinin şikenandin û pêwîst bû ku bên guhertin. Ji ber vê yekê proje bi vî rengî dest pê kir. Îro em ji aliyê şaredariyê hatin. Şandin dû me, dema em hatin me dît ku pirsgirêk di Xertûmê de heye û şikestiye li nêzî çem. Em wek kampanya serastkirina ava giştî bi hevkariya şaredariyê me hat vê pirsgirêkê çareser kir. Em derbasî mehên havînî dibin. Îroj em hatin vî çemî ji gemarê û bêhna nexweş paqij kin, bi taybet piştî ku ev nexweşiya korona belav bûye. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.